Hûn gudariya Radyo Îrya Teze ji Moskowê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarên delal. Radyo Îrya Teze hûn dikarin bibîn tora înternetê bi wê nav û nîşanê. Malpera iryateze nuqte com. Îro şemî ye dudê kanûnê ye. Gudariya deng û basên girîng yên vê hefteyê bikin. Serokkomarê Îraqê Fuad Mesûm li bajarê Hewlêrê gel Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî û cîgirê wê Qubad Talebanî hate bo hev. Hat ragihandin, di rojevê civînê de bû rewşa Kerkûkê û destpêkirina diyaloga di navbera Hewlêr û Bexdayê. Piştî civîna li gel Nêçîrvan Barzanî û Qubad Talebanî, Serokkomarê Îraqê Çarşemê serdana Pîrmamê kir û li gel Serokê Partiya Demokrata Kurdistanê Mesûd Barzanî jî hevdîtinê kir. Mesûd Barzanî dema civîna wî li gel Serokê Îraqê Fuad Mesûm ragihand, pêwîst e gotûbêj û danûstandineke hevseng û bêmer çebe û dûr be ji zimanê xwesepandinê. Her wiha pêwîst e hikûmeta Iraqê dest ji wan kiryarên xwe yên nereweber de ku li Kerkûkê û navçeyê din beremberî gelê Kurdistanê dike, taybet ev jenosayda li Xurmatû dest pê kiriye divê bi lez bê rewestandin û got, Ev jenosayd ti awayî nayê qebûlkirin û em li ser vê yekê bêdeng namînin. Pêşemî siyê Mijdarê Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî li Hewlêrê pêşwazî li Baylozê Amerîkayê yê li Iraqê Douglas Silliman û şande pê re kir. Civînê de Nêçîrvan Barzanî û Douglas Silliman derbarê pêşhatên herî dawî yên siyasî, rewşa ewlehiya Iraqê û Herêma Kurdistanê û herwiha pêşnivîsa projeyasaya budceyê giştî ya sala 2018 ya Iraqê de gotûbêj kirin û tekezî li ser destpêkirina gotûbêjê di navbera Hewlêr û Bexdayê de kirin û behsa pêşhatên herî dawî yên siyasî û rewşa ewlehî Iraqê û Herêma Kurdistanê û deverêk de kirin. Barzanî û Silêman derbarê pêwendiyên du alî yên navbera Washington û Hewlêrê de û pêşxistin û xurtkirina zêdetir ya wan pêwendiyan di hemû warên giring de bi wayekî ku di berjewendiya her du aliyan de be gotûbêj kirin. Fermandarê Ofîsa Hemanhengiyê Asayişa Hevbeş Iraqê ragihand, Amerîka dê berdewam be li ser çekdarkirina pêşmerge û diyar kir, Kongresa Amerîkayê biryar daye ku ji bo sala bê 364 milyon dolar weke alîkarî pêşkêşî Wezareta Pêşmerge bike. Wezîrê Pêşmerge Kerîm Şingalî çarşemî 29 Mijdarê li bajarê Hewlêrê pêşwazî li Fermandarê Ofîsa Hemanhengiya Hevbeş Iraqê General Bakir û şandeke pê re kir. Derbarê hevdîtinê de Wezareta Pêşmerge daxuyaniyek belav kiriye û tê de ragihandiye Amerîka dê berdewam be li ser çekdarkirina Pêşmerge. Li gorî daxuyaniyê wî generalê Amerîkî daye xuyakirin, Kongresa Amerîkayê biryar daye ku ji bo sala bê 2018 364 mîlyon dolar weke alîkarî pêşkêşî Wezareta Pêşmerge bike. Gorî daxuyaniyê Wezîrê Pêşmerge jî di wê civînê de Li ber van alîkarî û piştevaniyê ku pêşkêşî hêzên pêşmerge kirine, spasiya hêzên Amerîka û welatên hevpeymanan kir. Kerîm Şengalî daxwazî jî kir ku hêzên hevpeyman ji bo berdewamkirina pêşxistina hêzên pêşmerge û pêşkêşkirina rahênanan û perwerdeyên leşkerî li Herêma Kurdistanê bimînin. Sêşemê 28 Mijdarê civîna Encûmana Parêzgeha Kerkûkê 21 endamên amdebûyî pêk hat. Di civînê de endamê herî temen mezin li cihê Ribver Talebanî ji bo serokatiya civînên Encûmana Parêzgehê hate diyarkirin. Di civînê de biryar hate dayîn ku kesê herî bi temen yê endamê encûmanê serokatiya civînan bike. Hate gotin, heta serok û cigirên serokê Encûmana Parêzgehê werin hilbijartin, karûbarên encûmanê dê ji aliyê Cemal Mevlûd ve werin birêvebirin ku ev kesê herî bi teman yê endamê encûmanê ye. Her wiha ji vir û pê ve dê her sîşemekê encûmanên civînên xwe yên asayî birêve bibin. Piştî bûyarên şazdeh Cotmeyê ev duyamîn civîna Encûmana Parêzgeha Kerkûkê ye lê heta niha jî Serokê Encûmanê Rêveber Talebanî gel hejmareke endamên Lîsteya Biratî ya Kurdan ne amade ne vegerin Kerkûkê. Sebeba wê ev e ku ewlekariya Kerkûkê ne parastiye û divê baweriyê de ne ku hêzeke ne yasayî dest daniye ser Kerkûkê û bajêr dagir kiriye. Proje yasaya budceyê federalî ya sala 2018 hatiye Parlamentoya Iraqê û behsa Herêma Kurdistanê tê de nehatine zêdekirin û her weke ew berî niha diyarkirî 12 û 67 selef maye. Endamê Komîteyê Darayî li Parlamentoya Iraqê daxuyaniyekê da ragihand ku reşnivîsa proje yasaya budceyê federalî ya sala 2018 ya Iraqê gihîşte Parlamentoyê û biryara îro civîna derasayî ya Parlamentoyê de xwendina yekem ji bo wê projeyê were kirin. Ev demekê daye ku Herêma Kurdistanê dema derbasbûyî de dilgiraniya xwe li hemberî kêmkirina beşa xwe ya budceyê federalî ya Iraqê nîşan dabû ku salên derbasbûyî 17 selef bû û îsal bû 12 û 67 selef hatiye kêmkirin. Li wê nayê civîna OPEC'ê de Wezîrê Petrolê yê Îranê Bijen Namdar Zengene li ser petrola Kerkûkê û firotina vê biriya Îranê ve diyar kir, Em hinardekirina petrola Kerkûkê gel hikûmeta Iraqê gotûbêj dikin. Li ser petrola Kerkûkê me rêkeftineke gelek baş gel kampanya Somoyê pêk anî. Di qonaxa yekem de biryar wisa ye ku biryar tankîran petrolê re destê me bikin. Ji 15,000 bermîl ve dest pê dike heta 60,000 bermîlan. Lê belê biryara herî giring ku pêwîst e di vê mijarê de were lihevkirin, rakişandina boriyê petrolê ji Kerkûkê ber bi Îranê we ye. Wezîrê Petrolê yê Îranê red kir ku li gel Herêma Kurdistanê rêkeftinek kiribe û got rêkeftina me li gel hikûmeta navendî ya Iraqê ye. Wezîrê Derve yê Çînê biriya Konsulê Giştî yê welatê xwe peyamekê ji Serekwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî re şand û daxwaz kir ku li ser bingeha destûra Iraqê pirsgirêk were çareserkirin. 28 Mijdarê Serekwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî pêşwazî li Konsulê Giştî yê Komara Gel ya Çînê yê li Herêma Kurdistanê Tan Banglîn û şanda li gel wî kir. Li gor ragihandina Encûmana Wezîran yê Herêma Kurdistanê, Wezîrê Derve yê Çînê Wang Yaho peyama xwe de hêviya xwe aniye ziman ku aramiya van demên dawî ku di navbera Hewlêr û Bexdayê de çêbûye were parastin û diyar kiriye ku ji aloziyê dûr biriya diyalogê û li ser bingeha destûra Iraqê pirsgirêk werin çareserkirin û mafê hemû pêkhatayên werin garantîkirin. Serekwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî ji bo namayê spasiya Wezîrê Derve û Konsulê Giştî yê Çînê kir ku bi wayeke herî baş hewl dane pêwendiyên navbera Hewlêr û Pekînê were pêşxistin. Serekwezîrê Herêma Kurdistanê tevdîtina li gel baylozê Srî Lankayê li Iraqê de ragihand, Kurdistan pêşwazî li biryara Srî Lankayê bo vekirina konsulxaneya fexrî ya wî welatê li Herêma Kurdistanê dike û tekez kir ku Kurdistan amade ye ji bo vekirina konsulxaneya Srî Lanka ya li Hewlêrê hemû cure alîkariyan pêşkêş bike. Nêçîrvan Barzanî çarşemê li Ofîsa Serekwezîrtiya Herêma Kurdistanê pêşwazî li baylozê Srî Lankayê li Iraqê Mîranca Asoka Ransing û konsulê fexrî yê Srî Lankayê li Herêma Kurdistanê Ehmed Celadedîn û şandeke Padre. Li gorî malpera Hikûmeta Herêma Kurdistanê, baylozê Srî Lankayê di vê hevdîtinê de ragihandiye, welatê wî amade ye ji bo pêşxistina pêwendiyên dualî yên navbera her du welatan û bi taybet di warê aborî de û diyar kir, ew dixwazin pêwendiyên wan yên bi Herêma Kurdistanê re baş bin. Bîstneyê Mijdarê piştî nîvro li Xurmatûyê navbera 18 şeybî û çend kesên nediyar de şer derket. Qaymeqamê Xurmatûyê diyar kir, dibe ku hêzên 18 şeybî ji bo bîrên petrolê yên Kurmorê hatibûn û wan kesên nediyar êrîşî wan kiribin. Her wiha hate diyarkirin şer nêzîkî gundê Qelxanûyê ser navçeya Xurmatû qewimiye. Hêzên 18 şeybî ji bo bîrên petrolê yên Kurmorê hatibûn lê ji bo teqeyên wan kesên nenas paş ve wekşiyan. Navçeya Xurmatûyê ser parêzgehê Selahaddîn ya û nêzîkî 100 kîlometre ji navenda parêzgehê dûr e. Tevî bajarok û gundên navçeyê rêjeyê nişteciyên Xurmatûyê nêzîkî 220,000 kes e. Navçeyê 55 selef Kurd, 15 selef Ereb û 30 selef jî Tirkmen hene. 16 Cotmeyê de ji ber hatina 18 şeybî û artêşa Iraqê bo Xurmatûyê, nişteciyê Kurd yên Xurmatûyê ku nêzîk 8000 malbat in koçber bûn û hêj venegeriyane cî û warên xwe. Gor agahiyan li vê navçeyê çekdarên 18 şeybî li dijî Kurdan gelek tawan kirine, bi dehan malên Kurdan piştî talankirin û şewitandinê teqandine. Serekwezîrê Iraqê Heyder Ebadî îdia kir ku Herêma Kurdistanê hêzeke zêde ya pêşmergeyan li Kerkûkê bi cî dike û got ev rewşeke xeterî ye. Ebadî dubare kir divê ji bo diyalogê referîndûma serxwebûnê ya Herêma Kurdistanê were betalkirin. Serekwezîrê Iraqê di civîna rojnamevaniya hefteya borî ya li Koşka Hikûmeta Iraqê de ser bicîkirina leşkeran bo Kerkûkê got, Ez Herêma Kurdistanê hişyar dikim ku Kerkûkê hêza leşkerî bi cî neke, ev rewşeke xeterî ye. Ebadî wek şertê diyalogê jî diyar kir, mercê me bo diyalogê girêdana bi destûrê û betalkirina referîndûmê ye. Serekwezîrê Iraqê herwiha ragihand ku seferên balafirgehên yên bo Herêma Kurdistanê berdewam dikin. Konsulê Giştî yê Amerîka li Herêma Kurdistanê daxwaz kir bilez gotûbêj di navbera Hewlêr û Bexdayê de dest pê bike ji bo çareserkirina pirsgirêkên navbera her du aliyan de. Konsulê Giştî yê Amerîka li Herêma Kurdistanê Ken Gross konferanseke rojnamevanî bajarê Silêmaniyê de got, Em ji berî referîndûmê, di dema referîndûmê de û piştî referîndûmê jî her dostê Kurd in û pêwendiyên me wek xwe berdewam dikin û piştevaniya hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin. Ewî got ji bo çareserkirina pirsgirêkê di navbera Hewlêr û Bexdayê de ev piştgiriyê li danûstandinên navbera her du aliyan de dikin û pêwîst e ev gotûbêj di zûtirîn dem de dest pê bikin. Ev yek demekî daye Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî 29 Mijdarê gotibû Bexda heta niha ne amade ye ji bo diyalogê li gel Herêma Kurdistanê bike. Dirêjayê hevlên Bexda û mîlîsyayên Heşda Şeybî yên ji bo jêbirina nasnamaya Kurdî ji ser Kerkûkê û desteserkirina berpirsên Kurd yên bajêr, fermana desteserkirina rêveberê qeza û navçeyên Kerkûkê Emîd Serhed Qadir û donzdeh ofîser û piledarên din yên polîsa Kerkûkê derkirin. Li gor belgenamayeke ku ketiye destê Kurdistan 24ê ev ofîserên Kurd gor biryarên belgeya yek ya madeyê çar ya terorê hatiye derkirin. Gor wê belgenamayên dadgehê di roja donzdeh Mijdarê fermana desteserkirina 13 ofîserên polîsa Kerkûkê arasteyî rêveberiya polîsa parêzgehê kiriye. Emîd Serhed Qadir 14 salên borî ve rola wî ya sereke di rûbirûbûna grûp û mîlîsên terorîstî yên ser bi DAIŞ'ê ve li Kerkûkê hebû. Ji bo vê yekê jî gelek caran birîndar bûbû. Ev ferman û rêkarên hikûmeta Bexdayê û desthilatdarên Iraqê ji piştî wê yekê tên ku roja şazdeh Cotmeyê borî çend berpirsên YNK'ê xiyanetî kirin û mîlîsên Heşda Şeybî û artêşa Iraqê anîn Kerkûkê wek fermî Serokatiya Herêma Kurdistanê û kesayetiyên peyabilind yên YNK'ê ragihand dide. Hefteya derbasbûyî piştî pêwendiyan telefonî ya Serokê Amerîkayê Donald Trump û Serokomerê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan deng û behsên wî yekê belav bûn ku êdî Amerîka çekan nade hêzên Kurdî yên Rojavayê Kurdistanê. Piştî çend saetan Rêveberiya Amerîkayê jî ev agahî piştrast kir. 27 Mijdarê Wezareta Berevaniya Amerîkayê ragihand, ev dê li ser hevkariya xwe ya bi hêzên Sûriyê Demokratîk re ku Yekînayên Parastina Gel serokatiya wê dike berdewam bin. Roja Înê derbasbûyî 23 Mijdarê Wezîrê Derve yê Tirkiyeyê civîneke çapemeniyê de ragihandibû ku Trump bi weke zelal tekez kiriye ku wî ferman daye fermande û generalên Amerîkî û şêwirmenda Asayîşa Netewî ya Amerîkayê Mark Master ku êdî divê çekan nedin YPG'ê. Lê ne diyar e ka di peywendiya telefonî ya di navbera Erdogan û Trump de Serokê Amerîkayê ev peyv kar anîne yan na. Li gorî raporekî rojnameya Washington Post ya Amerîkî, daxêniya hikûmeta Tirkiyê ya li ser vê mijarê destpêkê de tîma Asayîşa Niştîmanî ya Koşka Spî matmayê hiştiye û nezanîne ka divê derbarê de çi bêjin. Herwiha Wezareta Derve ya Amerîkayê jî amade nebûye ser vê mijarê ti daxêniyekê bide. Lewma Koşka Spî çend demjimar piştî pêwendiya Erdogan û Trump ev yek piştrast kir. Heman berpirsê Amerîkî gotiye, Ti rênimayeke nû ya derbarê çekkirina hêzên Kurdî de negihîştiye destê me. Hevkariyên leşkerî yên Amerîkayê yên ji bo YPG'ê bûye xala sereke ya gengeşeyê di navbera Washington û Enqerê de. Nerazîbûna Tirkiyeyê Amerîka neçar kir ku hevkariyên xwe yên ji bo YPG'ê bi sînor bike. Lê Amerîka dibêje ev alîkariyan ji hêzên Sûriyeyê ya Demokratîk re dişînin ku serokatiya wan YPG'ê dike. Endamê Kurd yê Şanda Danûstankar ya Hikûmeta Sûriyeyê bang li her du aliyên sereke yên Kurdî yên Rojavayê Kurdistanê, PYD û YNKS kir ku bi hev re platformeke hevbeş ya Kurdî ava bikin. Evî eşkere kir ku çarşemê 29 Mijdarê Şanda Hikûmeta Sûriyeyê gihîşte Jenêwê da ku beşdarî danûstandinan de bike. Evî her wiha diyar kir ku Şanda Hikûmeta Sûriyeyê ji bo beşdarbûna danûstandinên Jenêwê de dem diyar kiriye û li ser vê esasê jî roja vegera Jenêvê bo Şamê şanda hikûmetê re hatiye diyarkirin. Endamê Kurdî yê şanda danûstankar ya hikûmeta Sûriyeyê di beşeke din ya daxuyaniyê xwe de bang li Partiya Yekitiya Demokrat PYD û Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyeyê kir ku bi hev re beşdariyê di gotûbêjên Jenêvayê de bikin. Duh yekê Kanûnê Rojavayê Kurdistanê hilbijartinên encûmanên xwecî birêve çû. Roja Înê hilbijartinên rêvebiriyên xwecî yên Federalîzma Demokratîk ya Bakurê Sûrî, Rojavayê Kurdistanê û hinek deverên Bakurê Sûrî hatine encamdan. Ji bo hilbijartinan 5720 kesan xwe kirine berbijêr. Herêma Cizîrê 3048 kes, Herêma Feratê 1170 kes û li Efrînê jî 1502 kes namzed in. Ji bo dengdanê jî 1285 bingeh hatine destnîşankirin. Her wiha 10280 çavdêr jî dê serokatiya navendên dengdanê bikin. Dengdêr heta saeta heşta êvarê çûne ser sindoqan. Şandeke Parlamentoya Başûrê Kurdistanê û şandek jî ji Bakurê Kurdistanê ji bo çavdêrîkirina birêveçûna hilbijartinan Rojavayê Kurdistanê ne. Hevseroka Komîsyona Bilind ya Hilbijartinan Rûken Mele Îbrahîm ragihand ku her du şandên çavdêrî dê li herêmên Cizîrê û Ferat çavdêriya hilbijartinan bikin. Dema ku piraniya partiyên siyasî li Bakurê Sûriyê beşdarî hilbijartinên şerederiyên bajar û navçeyên dibin, partiyên Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê hilbijartinan boykot dike. Endamê Ofîsa Yasayî ya YNKS'ê dibêjin, Rêveberiya Xweser bi xwe desthilateke ne rewa ye û ew tevî hilbijartinê nabin. Endamê Ofîsa Yasayî ya YNKS'ê Ridvan Seydo Kurdistan 24 re got, Em dibînin ku ev rêvebirî ne bi rengekî rewa hatiye avakirin. Partiya bi tenê rêvebirtî dike yekalî û yekreng e û dide. xuyakirin ku ev hilbijartin dê bi rengekî demokratîk nayê kirin. Dixwazin ji welatiyê re bibêjin ku ev hilbijartin demokratî nîne, lê ev dibînin ku ev hilbijartin wek hemû karê din tiştekî bi pêş naxe. Berpirsên Komîseriya Bilind ya Hilbijartinan didin zanîn ku wan deriyên namzedkirin ji bo hemû alî û partiyan vekirine, lê tenê divê partiyên ku beşdariya hilbijartinan bikin miletên xwe ji bo rêveberiya xweser verbilkirin. Endameke Komîseriya Bilind ya Hilbijartinan Rûken Mele Îbrahîm ragihand, Yên ki sê nehat ne karê me ye jî em herin serdana wê bikin. Em wek Komîseriya Bilind ya Hilbijartinan deriyê me vekirî bû lê ev beşdar nebûn. Artêşa Tirkiyê obus ji nav de wesayeta leşkerî şandin bajarê Kîlîsê ya ser sînorê Efrînê ya Rojava. Hate diyarkirin ku li ser sînorê Efrînê ya ku di bin kontrola Yekînayên Parastina Gel de ye amadebûna leşkerî hate kirin. Wesayît û obusên ku li tîran hatin barkirin ji bo qereqola ser sînor hatin şandin. Hate diyarkirin ku dê wesayîtên leşkerî li tabûra Fermandariya Sînorî ya Tirkiyeyê bi cî bibin. Hêjayî gotinê ku Wezîrê Karên Derve yê Tirkiyeyê Mevlut Çavuşoglu ragihandibû ku eger ji Efrînê bo Tirkiyeyê êrîşek were em dê ji nişkê ve têkevine Efrînê. Hevseroka Desteyê Bicîkar ya Encîmana Demezrînara Federaliya Bakurê Sûriyê Fevza Yûsîf ji ajanseke nêzîkî PKK'ê re got, Di wê demê de ku kar li ser çareserkirina krîza Sûriyê bi rêyên siyasî tê kirin, Tirkiye êrîşê xwe li ser bingehên serbazî û cihên sivîlan zêde dike. Gotina wê êrîşa li ser Efrînê tê wateya şer li dijî Sûriyê bi tevayî, lê ev şer çerçoweya Efrînê de namîne, lê ew ê tevaya Sûriyê li xwe bigire, ji ber ku Efrîn ne wek Cerablus û Îdlîbê ye. Ev ê got jî eger Tirkiye wê gavê bavêje, tevaya danûstandinên ku tê kirin 40 Soçî û 40 Jenêvê wê bi ser nekevin. Li gorî ragihandina televîzyona NTV yê çavkaniyên Wezareta Karên Derve yê Tirkiyeyê derbarê Kongreya Diyalogê Niştimaniya Sûriyeyê de daxînî dane û tê de gotine ku dê PYD beşdarî civîna li Soçî nebe. Li gorî nûçeyên NTV yê ku zanyariyan ji çavkaniyên Wezareta Karên Derve yê Tirkiyeyê dane dê PYD beşdarî civîna Kongreya Diyalogê Niştimaniya Sûriyeyê ku tê plankirin li bajarê Soçî ya Rûsyeyê bê lidarxistin nebe. Çavkaniyê eşkere kiriye ku hevdîtinek bi Rûsyeyê û Îranê re dewam dikin. Divê Kurd hebin lê ne terorîst beşdar bibin. Çavkaniyan derbarê polîtîkayên Amerîka ya ji bo YPG'ê de jî axivîne û destnîşan kirine ku di mijara biçekkirina YPG'ê de parvekirinên agahiyan ya Amerîkayê kêm in. Divê mijara ravestandina çekan zelal be. Li Bakurê Kurdistanê operasyon li dijî pkk û girtina ser malan berdewam in. Siyê Mijdarê li bajarê Mêrdînê polîsan operasyonek berfireh birêve birin û girtin ser malan, encamê de 14 kes hatin girtin. Bajarê Wanê navçeyê Şaxê jî operasyon hebûn û 17 kes tometa hebûna pêwendiyên wan gel keçikê hatin girtin. Herwiha parêzgeha Mûşê jî ragihand ku 11 bergumanên pkk û keçikê hatine girtin. Bîstneyê Mijdarê li Bakurê Kurdistanê li bajarokê Rûbarokê yê navçeyê Şemzînanê ya ser Colemêrgê dijî xebatkarên sîstema ewlehiya jîngehê êrîş hate kirin û di encama êrîşê de xebatkarekî canê xwe ji dest da û xebatkarek jî birîndar bû. Li gorî nûçeya DIHAyê dijî xebatkarên ku di çêkirina sîstema ewlehiya jîngehê de dixebitin mûşekan êrîş hatiye kirin. Deng û behsên cîhanê. Hevpeymaniya Navdewletî ya Dijî DAIŞ'ê ragihand ku ji sala 2014 heta 2017 ji ber bombebaranên firokeyên şer yên hevpeymanan Îraq û Sûrî 801 sivîl canê xwe ji dest dane. Di napêt raporteke Hevpeymaniya Navdewletî de amarên qurbaniyên ku li Sûrî û Îraqê di encama bombebaranên firokeyên şer yên hevpeymanan de jiyana xwe ji dest dane hate eşkerekirin. Hevpeymaniya Navdewletî ya Dijî DAIŞ'ê diyar kiriye Ku sala 2014 heta 2017 5000 kes hatine kuştin û di nav wan 5000 kesan de 801 kes sivîl in. Hevpeymaniya Navdewletî destnîşan kiriye ku ji destpêka şerê dijî DAIŞ'ê de 28,000 êrîşên esmanî bi ser grûpên çekdarî yên li Sûriyê û Iraqê de hatine kirin. Serokê Komîteyê Berevanî ya Federasyona Rûsyayê Viktor Bondarev ragihand ku hêzên sereke yên artêşa Rûsyê dê li Sûriyeyê bimînin. Li gorî medya Rûsî Serokê Komîteya Berevanî ya Federasyona Rûsyayê Viktor Bondarev diyar kir ku Rûsya û Sûriyê derbarê rêkirina pisporên paqijkirina mayînan de dê demeke nêzîk de peymanekê îmze bikin û artêşa Rûsyayê jî pisporan rêke Sûriyê û hêzên sereke yên artêşa Rûsyê dê li Sûriyeyê bimînin. Daxiniya xwe de Viktor Bondarev got. Dê gel S 400 çend balafirên. balafirên şêr firokeyên bê pîlot, hindek çekên giran Xemîn û Tartûsa Sûriyê bihêlin. Bondarev berdewamiya doxînê xwe de got, piştî derxistina leşkerên Rûsiyê, hêzeke sereke ya Rûsiyê dê li Sûriyê bimîne û li ser karê xwe berdewam bibe. Serokê Komîteya Berevaniyê ya Federasyona Rûsyayê got jî, welatî li dijî plana Amerîka ya derbarê piştî jinavbirina DAIŞ'ê mane wan e li Sûriyeyê. Gotina wî Amerîka dixwaze esmanên herêmê bin kontrola xwe de bihêle. Wezîrê Berevaniyê Îsraîlê Avigdor Lieberman hevdîtina Serokê Rûsyê, Îranê û Tirkiyê ya ku li bajarê Soçiyê hefteya borî hate pêkanîn nirxand û li ser vê got, Gorî ku nûçeyên li ser hevdîtina wan tê belavkirin, mirov dikare bêje ev civîn serkeftî nebû. Di daxuyaniyê xwe de evî ragihand di civînê de Tirkiye dixwast bi temamî Kurdan îzole bike, her ku çendî Kurd li Sûriyê netewe duyam gorî hejmar e. Berdewamiya daxuyaniyê xwe de evî anî ziman divê hemû pêkhatayên Sûriyê beşdarî pêvajoya siyasî bikin. Ji sala 1970 ve Elewî li Sûriye li ser desthilatê lê li gorî hejmarê ew li Sûriyê pêkhatayên siyamîn in. Li Amerîkayê piştî ku Rûsya tundî ket çarçoweya yasaya ajanên biyanî, Kongreyê Amerîkayê akredîtasyona televîzyonê ya li avaya kongreyê rakir. Li gorî wê yekê rojnamegerên ji ERT vê nikaribin têkevin avayê. Kongreyê Amerîkayê 29 Mijdarê ji ERT Amerîkayê re peyamek şand û di wê peyamê de diyar kir ku bi hinceta televîzyon ketiye statoyê ajanên biyanî akredîtasyona wê ya li Capitol Hill hatiye rakirin. Berdevkê Kremlê Dmîtrî Peskov ser rakirina akredîtasyona Rûsya tê dê ku piştî ev Amerîkayê xistibûn çarçoweya yasaya FARAyê ku saziyên çapameniyê yên biyanî weke ajayên biyanî dibînin daxilî da û got, Em hêvî dikin ku Parlamentoya Rûsya bersîveke hestiyar bide. Peskov da zanîn ku hevce nake dê Rûsya jî dê heman gava biavêje. Ne mimkun e ku mirov gavên dijminane û antîdemokratîk bê bersîv bihêle. Peskov diyar kir ku ev bendê ne ku parlamenterên Rûs bersîveke hestebar bidin Kongreyê Amerîkayê. Nûnerê Federasyona Rûsyayê li Netewên Yekgirtî Vasîlî Nebenzî di civîna Netewên Yekgirtî de nerazîbûna Moskowê li siyaseta Washingtonê ya li Sûriyeyê anî ziman û ragihand, Çalakiyên hêzên Hevpeymaniya Navdewletî bi serokatiya Amerîkayê bi weyeke berbiçav Sûriyê perçe perçe dikin. Nûnerê Rûsyê li Netewên Yekgirtî Vasîlî Nebenzî got, Agahiyên nû li herêmên Sûriyê digihîjin destê wan. Ku li gorî van zanyariyan hêzên hevpeymanan bi serokatiya Amerîkayê li van herêmên Sûriyê ku ji destê çekdarên DAIŞ'ê rizgar dikin, rêvebiriyên xwecî ava dikin. Wesîlî Nîbêziyê da xuyakirin, Amerîka û Hevpeymaniya Navdewletî alîkariyên aborî didin van rêvebiriyên xwecî yên Sûriyê û herwiha van re avakirina van herêman gotûbêj dikin bê ku tu hesabekî ji rêvebiriya Şamê re bikin. Nîbêziyê destnîşan kir, ev pêngavên ku hêzên Hevpeymaniya Navdewletî bi serokatiya Amerîka li Sûriyê dawêje, Rûsya van pêngavan weke perçekirina Sûriyê dibîne. Hevpeymaniya Navdewletî dijî DAIŞ'ê ku Amerîka seroktiya wê dike, li Sûriyê alîkariyên leşkerî û darayî pêşkêşî Hêzên Sûriyê Demokratîk dike û di operasyonên ji bo rizgarkirina Menbîc, Reqa û navçeyên Rojhilatê Dêrezorê piştevaniyên lojîstîk daye hêzên HSD. Guhdarên hêja ew bû weşana deng û behsên heftiyekî şer çar perçeyên Kurdistanê, Kurdên diasporayê her wiha nûçeyên navnetewî. Careke din heftiya tê dîsa li ser wê nav û nîşanê em ê rastî hev bên. Amedekar û rêvebira bernamaya deng û behsên nû ya Radyoyê de teze Bêlas Turkiye. Hetanî weşana nû bimînin nava xêr û xweşiyê de.